ji çapemeni û raya giştî re. Şer û pevçûnên li rojhilata navîn ên jîn ji ber ku bi avayekî pir cidî li ser pêşeroja Kurdan û Tirkiye tehdît dikir, pêvajoya ku par bi daxuyaniyên Serokkomar, Serokê Giştî MHP Devlet Bahçeli û Rêber Abdullah Öcalan hatibû destpêkirin û di 27 Sibata 2025 de bi banga Rêber Abdullah Öcalan a aştî û civaka demokratîk ra bu xwediyê nasnameyekê di qonaxekê pir girîng û krîtîk de derbas dibe. Di nav heştmeyên borî da weke aliyê Kurd me li ser bingehê banga aştî û civaka demokratîk gavên mezin ên qasî dîrokî girîngin avêt. Ji bo dorhêleke aram û rehet ya nîqaşê bê avakirin hema piştî bangê di roja yekî adarê da me agirves îlan kir. Li ser bingehê bi rêbazên guncav ên arastekirina Rêber Abdullah Öcalan di nav dîroka 5 Gulanê da me Kongreya Dazdemîn a PKK kom kir, me biryarên hebûna rêxistiniya PKK û bi dawîkirina stratejiya têkoşîna çekdarî girt û li van biryaran me ev yek zêde kir. Vana ancak rast û rast bi rêvebirina Rêber Abdullah Öcalan dikare pratize bibe. Piştî du mehan roja 11 Tîrmeyê jî li ser bingehê banga bi dîmen a Rêber Abdullah Öcalan di rêveberiya Hevseroka Konseya Rêveber a KCK besê hozat te gruba aştî û civaka demokratîk a jî sih kesan pêk dihat ji bo biryara bidawîkirina têkoşîna çekdarî bi merasîmekî kûçekên xweşewîtan din di pratikê da helwesta me ya bi biryar û net nîşanda. Di bin pêşangeya Rêber Abdullah Öcalan û PKK da ev gavên dîrokiyên aliyê Kurd avêtine bi Kur'anî bandor li ser dorhêla siyasî û civakî ya Tirkiye kir. Li ser bingeha aştî û demokratîk bûyînê ruh û îradeyekê nû derxistolê. Ji bo aştî, demokrasî û azadiyê ev helwesta bi wêrek û fedakar a Kurdan li nava Tirkiye û dervê wê di plana giştî da timî bi ecibandinê hat pêşwazî kirin. Rûxme hemû nêzîkatiyên nebesiyên tên jîn Rêber Abdullah Öcalan û Tevgera Azadiya Kurdistanê ji bo talûkeyên her ku diçe li ser Tirkiye û Kurdan giran dibe berteref bike û ji bo hîmê pêşerojekê bi sedan salan a jiyana azad, demokratîk, xuşk û biratiyê dayîne bi armanca pêvajoya aştî û civaka demokratîk bigîne qonaxekê duyemîn hewl dide gavên pratik ên nû yên pêşî lê vedike bavêje. Li ser vî esasî li ser bingehê biryarên Kongreya Dazdemîn ku plan kiriye em hemû hêzên xwe yên li nav sînorên Tirkiyeyê li cihên ku rîska pevçûnê çê dike û rê li ber provokasyonên muhtemel vedike ji bo pêkanîna vekişandina li qadên parastina medyayê li ser erêkirina Rêber Abdullah Öcalan jî em pêk tînin. Beşek ji grubên gihîştine qadên parastina medyayê vê gavê li vê derê ne û bi xwe beşdarî vê daxuyanî dibin. Her wiha li qadên sînor jî li cihên ku rîska pevçûnê lê heye û mevziyên ku ew ê rê li ber provokasyonên muhtemel vekê jî tedbîrên serarastkirinê yên wekê ve tên girtin. Bêguman ev gavên ku em diavêjin asta ya bandorê ew ê pratik nîşan bide. Ancak ev gavên pratikî yên em diavêjin jî di pêkanîna biryarên Kongreya Dazdemîn a PKK da carekî din helwesta me ya bi biryar û net nîşan dide. Pir eşkerê ku em girêdayê biryarên Kongreya Dazdemînin û di pêkanîna wê da em bi biryarin. Lê ji bo vana bên pratîze kirin jî dîsa li ser bingehê biryarên Kongreya Dazdemîn a PKK girtine nêzîkatiyên siyasî û hukukî yên pêvajo ferz dikin bêyî ku bi derengî bikeve divê bên nîşandan. Di vê çarçoveyê da hukuka veguhez a taybet ji bo PKK divê esas vegirtin ji bo beşdarî siyaseta demokratîk bibe kanûnên entegrasyona demokratîk û azadiyê yên pêwîst bêyî ku bi derengî bikeve derkevin. Weke davîn banga me di serî de ji bo jin û ciwanan ji bo hemû gelên me ye. Pêvajo ne ew pêvajoyê ku ji hinekan hin tiştan hêvî bikin. Pêvajo ew pêvajoyê ku bi têkoşîna rêxistin kirî, avakirin û qezançkirina jiyana azad û demokratîk e. Wê wextê her kesin ku xwe di nava vê jiyanê de dibînin ji bo serkeftinê pêvajoya aştî û civaka demokratîk di asta seferberiyê de divê tê bikoşin. Manîfestoya aştî û civaka demokratîk teqez ew ê bigîje serkeftinê. 26 Cotmeha 2025 Rêveberiya Tevgerê.